Ji bo kêmkirina bandorên guherîna keş û hewayê, endezyarê çandiniyê Şêrzad Mihemed li ser cîbicîkirina projeya çandina daran di nava bajarê Kobanê de kar dike. Şêrzad ku di rêxistina alîkarî û geşepêdana Kobanê de weke rêveber kar dike dibêje ku wan ji erka xwe dîtine ku ji bo rûbirûbirina çolbûnê û guherîna keş û hewayê kar bikin. Ha tu bixwazî nexwazî binê ew ya misfa biyo aye yanî. Çiqas ku faydî xwe ritûbê li mentîqeyê çê dike dibe ewek ji irtîfa el herara de li mentîqeyê yanî ew mentîqî hane ku dar pir lê çandî tu bixwazî nexwazî daîma tu nêrî derecê heraretê derecakê yan du derecan ji derê dînê kêmtir e heraret. Yanî niha meselan bên Hesekê cewî xwe nebînî î Kobanê ye. Cewî Kobanê mesela nebînî cewî Hema ye yanî. Bi irtîfayê herare dar dewreke pir dilîze bi havînê de û tesehurê û faydê cemalê bajêr û milet faydê jî dibîne zarok tên meselen wek hedîqake bînê vê milet tên binda rûdinê havînê. Li bajarê Kobanî û gundewarê wê berî krîza Sûrî çanda çandina daran pir kêm bû û kêm kesan jî girîngî didanê. Rûniştvanên Kobanî dibêjin ku çandina daran pir guhartin li hewayê bajêr kiriye û teşeya bajêr jî guhartiye. Bî çande dar pakî tedîlê di munaxê de çêdike, dereceyê hereretê înxîfad dike, kulekê kêm dike, rengî bajêr diguhêrê, tesîrê li ser nefsî miletî î ku tê de xwedî dike, xwedî dibe diguhêrê. Bûye zahîrê. Bû zahîre jî êdî mesela ke rind e êdî wê li hev binêrin û biçînin. Rind e. Şeklî bajêr hatî gorandin e. Kulika Kobanê kêm bûye, ji bajarê pak tê hesibandin êdî ji ber çandinî daran. Ji aliyê xwe ve Desteya Jîngehê a Kantona Firatê li ser belavkirina çanda çandina daran û parastina wê kar dike. Bi avakirina hejmarek parkên nû û daristanan li herîmê. Her wiha semîneran li ser awayê parastina jîngehê û rûbirûbirina guherîna keş û hewayê. Par tevî hemleyek me îlan kir ji bo her malek darek. Di wê hemlê de 7000 dar di astê herêmê Ferêt de hat belavkirin. Û ev yek bi şopandin jî ji alî komîteyê me yê îhane berpirsyarê vî beşî ê çandinî. Li dû vê hemlê, hemlê me yê duyemîn îhane çandinî, hemleyê çarê Nîsanê di wir de jî 6000 dar û çîçek di navberî malbat û sazên rêveberê xweser. Bi çalakiya zêde a çandina daran re nêzî heft şitilgeh jî li herêmê ava bûne. Şêrzad hêvî dike ku ev girîngî û çanda çandinê berdewam bike û rûniştvanên deverê jî jîngehê biparêzin. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.